Komiteye Havbeş ya guhartina bkaraniya pereyan biryara bkaraniya lêreya Tirkî li şûniya Sûrî pejran. Da ku wek ew dibêjin guvaşan ser hikûmeta Sûriyê û avboriya wî welatî bikin. Li hin aliyên opozisyonê dibînin ku ew biryar ti bandorê ser hikûmeta Sûriyê çê nake. Armanca wê tenê ku ew xweş hikûmeta Tirkiyeyê nêzik bikin. النظام لن يتأذى من استخدام تو زیان ناگهانه حکومت سوریه اگر لیرا ترکی ببکارانین و تمام دمداجی تو قازانجک ناکن هن رسپی و دستین شرعی و انجمن خواجه ابریا رستاندن تا کو خونیزی که حکومت ترکیه بکنو ریل پیشیا ائتلاف بگیرن. Alîgerên wê biryarê dibêjin hikûmeta Sûriyê gelek sûd ji pereyên deverên dibin kontrola opozisyonê werdikir. Ku rijeyeke zêde ji pereyên biyanî weke Tirkî û Dular ji deverên opozisyonê ji hikûmetê re diçûn. Lê bikaranîna lêreya Tirkî li gorî ew dibêjin wê bandorê xwe bike. Ev piştevaniya got ji hikûmeta Sûriyê re tê ji pereyên biyanî wek dolar û euro ye, bi taybetî ji deverên rizgarkirî. Ev jî wê yekê digihîne got em piştevaniya hikûmetê dikin ji ber vê yekê divê em vê piştevaniyê bisekinînin. Alîgerên vê biryarê red dikin ku sedem ew be ku Tirkiye dixwaze herêmeke aram li Sûriyê çê bike û deselata wê li Sûriyê zêde bibe. Lê dibêjin heya niha wan nikarîbû bi fermî bi hikûmeta Tirkiye re biciviyana. Bera em rastiyê bêjin, me banga xwe gihand gelek aliyan lê heta niha me nikarîbû bi tin û nerekî ji hikûmeta Tirkiye re bicivin yan jî bi aliyekî nêzîkî hikûmetê. Heya niha hikûmeta demkîya opozisyonê bi dolar mûçeya karmendên xwe li hindir belav dike. Lê li hindirî deverên dibin kontrola opozisyonê de biryara bikaranîna lêreya Tirkiye ku her du alî negihane hev heya niha. Her çawa be jî alîgerên bikaranîna lêreya Tirkî dibêjin ew biryar demkî ye. Piştî derbasbûna 5 salan ji şerê navbera hikûmeta Sûrî û opozisyonê de opozisyona Sûriyê li deverê bin kontrola xwe de biryara bikaranîna lêreya Tirkî pejran. Hin alîn opozisyonê dibêjin ew biryar tenê ew bû ku ew alî xweş hikûmeta Tirkiyeyê nêzik bikin û li pêş îtilafê rêgir bin. Alîgerên wê biryarê jî dibêjin ev biryar wê bandora wê li ser hikûmeta Sûrî hebe. Cumhurt Hemdûş, Rûdaw, Antab.